Gelek spas nuka dîsan em hatine Duhokê û hatine Vîn TV'yê. Silav rêz birêv dikim ji bo temaşevanê Vîn TV. Hatina me seredana me yekemîn car ji bo ku reklame heyana strana çêkir û klîba çêkir ya belê reklam çê nekiriye qet ev yekemîn car e min du reklam çêkiriye. Û dîsan mizgînekê dîsan ez bidim yekemîn car êdî konser çêbikim. Erê li Koyê li ev konserê me amade me roja hîva şeş ya roja heft hîva şeş yani heftê hîva şeş konserê min di amade be li Koyê em ê çêbikin. Paşê wî inşallah dê Hewlêr be li Silêmaniyê be û li Dok be nik nik em bişine gel cumhurê xwe. Konserta dê bi çi bîtin? Ji bo xelkê, ji bo gele û êdin gelek alîkarî dan me Koynoyê biradera alîkarî da Kak Cemal ji bo ku vê konserê amade kir ji bo ku gelek Kurdistan û yekemîn care ji bo min gelek jî girîng e ev hefle. Çar sal e ez diçime têm Kurdistan. Min gelek dixwastin heflê çêbikim, konserkê çêbikim. Qet mecal nebû û dem nebû vêca min em xwe girtin inşallah em ê tiştekî xweş çê bikin û ji bo gelê Kurdistan. Û tiştekî din da heye ez nuka kak Seyda re jî axiftim Seyda Sewrê re jî. Dixwazim em hunermendê Kurd pêk ve yek stran bibêjin. Ez Karvan Kamil, Hesen Şerîf, Nazar dibe, Çokî Feteh dibe. Pêk ve yek stran ser biratiyê dibe, ser aşitiyê dibe. Tiştekî hîzra min heye, ev yek tiştekî bimîne. Yani sala bimîne yek stran tiştekî ku fikrê min heye dixwazim pêk ve ya ez çê çê bikim dibe ya hunermendekî din amade bike dibe. Çünkü mesela ez jî hazirim tiştekî wisa çêbe. Em û Bakur û Rojhilat û Rojava û Başûr pêk ve hemû hunermendê Kurd pêk ve yek strankî bi dest bigirin bêjin. Tiştekî xweş e. Ez jî amade me û wekî din Kurdistan xweş e hemû dema têm diçim xerîbiya li vir dikim bawerî bixêr dîsin em ê hemû dema CDya me no ji nûka haziriya xwe dikim li vir silav û rêz Ziyad Eshedê kak Ziyad Eshed dixwazim şol bikim yek du stran dibe stranê Soranî dixwazim vê CDya da bixwînim. CDya min dê dibêm 16 ya teqrîben 17 strak be ku ez salê de CD çê nakim du sal da carkê CD çê dikim. Dixwazim klîbekî no çê bikim yek stranê Soranî dixwazim yek şayî be. Hemû dibên ki hemû stranê te hezîn e, giryan e. Qet stranê şayiyê û govendê û zaf çê nakî. Ez dixwazim ev CD de hem ev CD de hem klîbekî taybet ji bo zevq, ji bo coş û ji bo gelê cumhurê xwe dixwazim. Pîroz be yara min Roj bûna te pîroz be cana min Ez bê te bê ruh û bê canim Roj bûna te pîroz be yar yar yara min Roj bûna te pîroz be yara min Roj bûna te pîroz be cana min CD te çi qonax danî? Nuka hazir e. Taybet ez benda stranê kak Ziyad Eshedî me ê min êdin haziriya xwe min kirdiye. Em stranê min nuka hazir im dê bixwînim. Tirkî rê kar têne kir. Li İstanbul kar dikim. Şolê xwe hemû dema İstanbulê şol dikim û sê çar aranjör pêk ve me şol kirdiye. Yıldıray Gürgen heye têda têda Kadir Şeker heye têda Şaban Çelik heye Hüseyin Araboğlu heye yani çar pênc belkî jî stranê Ziyad Esed em belkî hunermendekî din amade bike ji bo me. CDkê lazim e hemû dema CDyekê me kevin eke no rabe ser yani ser wî be. Dixwazim mîzra min û saye inşallah em ê tiştekî baş ji bo cumhurê xwe çê bikin. Peyva awaz kê beşdarî te dike ku zanvana ku awaz dane vîsî? Awaz pirê tirê min in dîsinê Kawa Kawanî heye, Yusuf Bulut heye, gotinê wî hene. Eger inşallah hêvî dikim kak Ziyad Eshedî jî hebe û sê hunermend têda şol bike. Dixwazim dîsin duetek jî çê bikim. Mesela CDya min a Zozana min de gelek xweş bû. Dîlan Yıldız gelek xweş xwendibû. Dixwazim eva CDya de jî yek amade be baş e ji bo min. Cewazî di hebît navbera CD çûyê nûke de? Fam nekir. Cewazî ferqî. Farkı heye, bele. Ali aranjöriyê de farkı heye. Parî nema CD min kevin de mesela jêrê wî gelek dema zayıf bû. Ev gelek xurt e jêrê wî yani. Ali kemanet, Ali müzikal tiştekî gelek xurt, gelek baş eva CD de dê hebe. Yani CD'ki taybet zor dê baş be. Tu me çi ke diyarî? Dilan keça Kurde gelek rindike, mîna gula buharê ew nazike. Welatê min Kurdistana şêrîne, werin biçin dihoka rengîne. Vay Dilan, Dilan, Dilanê, Dilanê, bikin keyf û seyranê Dilanê. Keçi xort hatin tev destê hev girtin, tu bûk ve ez jî zava Dilanê.